Rehmê li we binêre û heçê ji vî însanî re kar bike û bişixulê Rebbil Alemîn û Xudanê vê şikeftê şikefta dêrevan e wî bi ser biêxê. Û ew Tawisî Melek miletê me ji bela bisitirînê ji van tav û tofana û Tawisî Melek bike bi xêr û xweşî ev ê keftîne destê Daiş de ew jî bi xêr û xweşî bên. Hêviya me ji Rebbê Alemê ye û Rebbê Alemê heçê ji vî miletî re şixulî Rebbil Alemîn wî bi ser bêxe û bisitirînê. Navê me Şêx Xêrî ye, Şêxê Şemsa me, ez micêwirê mala Sexrî Cin im û ev der dibêjinê mala Sexrî Cin, hinek dibêjinê şikefta Dêrevan e. Ev ê nexweş diban, ev ê migirtîniyê destê digihinê tirsên Tên xwe tavîjine vê derê û Rebbil Alemîn bike heçê nesax bê di hawarê bê û hate vî mekanî Rebbê Alemê li hawarê bê û Şemsê Êzdîna li hawarê bê. Ser sera û ser çava hûn hatên û xêrhatina qinatê we jî dikem hûn birayên min e ser çavê min. Li vê derê çaxê nesaxik hate vê derê em cihê sexrî cin xwe dirêj dike û em toberkê lê didan. Bi xêra Şêx Şems û hev roja li parêzê de ya xwe şil jî nake û em jî şixulê me micêwirî ya em li vê derê ne li ji fermanê were jî me tirk neda li xatira Tawisî Melek û Şêx Şems û vê şikeftê we micêwirê wê ne û berê rehmetiyê babê min micêwir bû vêca ew ço ber rehma Rebbê xwe. Vêca em keftina cihê wî de û êzidî ma nas dikin û şixulê me ava û micêwriya û heçê hat bi xêra Xwedê û şêşim ê gote ma em jî pê re têne vê derê û toberkê lê li den û ser sera û ser çav. Bi Xwedê bo min xweş e çaxê şixulê min girtînî Şixulikî ez ji Xwedanê xwe re bikim, ji vî miletî re bikim, xêr e ew jî li ba min gelek ma xweş e. Navê vî cihî dibêjinê Şikefta Dêrevana, hinek dibêjin Mezargihê Sexrî Cin, mala Sexrî Cin e ev. Tarîxa vir min girtînî ev der heşka yanî çiwa çêbûwa ev şikeft çêbûwa. Bi hezara bi sala ev çiwa îl vê derê ye. Ez bêjim heta berî min jî micêwir hebûn ew jî şêxê Şemsa bûn û hecê heke ne micêwir jî bê bê fetîlê gurri bike ew jî mirîd bê feqîr bê şêx bê pîr bê kêr tê û ev Şikevinda hina ev ne tu bêjî min girtînî ev ya 10 sal in ya 20 sal in ya 100 sal e heşka ev çiwa Xwedê kewinan de ev şikeft çêbûwa û ev behdî wêkê heke em bêjin ev bêguna ev ji tarîxiya Xwedanê dima ev dibêjinê şikefta dêrevana axka wê toberk û derman e yanî her Her sehab, min girtî her xudanekî me li vî çiwayê Şingarê hebe li Lalişa me jî ev xudan hene. Yanî li çawa niha em bêjin Quba Şêşims li vê derê hene, Quba Şêşims li Lalişê jî hene. Qub ev bêjin Mala Sexrî Cin, Mixara Sexrî Cin li ber Şîxadî jî hene. Yanî ji tarîxî de heşka yanî laliş çêbûwa ev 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 tijî çêbûne pê re. Û her miletê me li ber xwe de û înşallah bi sayta Atawisî Melek û van xwedana em naşkihên û em em xwe di ber de ne kuştên û ne ne em in e û li pêş me jî ferman hatine û û Ev e bû 74 ferman bi serê vî miletî de hatine hîç tirka avê axê û wetenê xwe nedane û van xwedana nedane û înşaellah em hêviyê ji Tawisî Melek û û Şêşim Sitken ê ku di vî miletî bi dijminatî nacih nebe. Însanê ji vî miletî re şixulî û însanê misehda vî miletî bike ew Şêşims û Sexrî Cin wî bi ser biêxê. Ew wek tabi'ê quba bes ew ez bêjim heta bê guna micalê wê nîne ney fireha yanî zilam bike qubikê ew bi xwe şixulê ne hega şixulikî zilam lê bike ew bi xwe hêsin û ew kêr niha hêsinê bi qewet û ew bê ti daxiliya vê şikeftê bike û Kêr nayê min girtînî zilam hêsinê qewî bînê vê derê û şixulikî lê bike. Bes min girtî rêya wê. Êkî xêrê ji xwe re bike rêya wê naxweş e. Misafe ew ne gelek e heke rê xilmetikê xêrikê ji xwe re bike bê rêya wê bişixulê. Em nesaxê dixwe çaxê me hatin Xwedê hinika jê em bi dest hilit girin em tînine vê derê hinika jê em li milê xwe dikin em tînin em datînin vê ca rêya wê gelek naxweş e. Ji xwe re dua dike û banî vî xudanî dike, dibêje tu di hawara me bê û me bisitirînî û me xwe avîte te. Yanî rêya wê jî ya bi zehmet e ya însanekî hat xwe avîtê jî periya, periya a mala sexrî cina eva xwe tavîjê tê û ji xwe re dua dike û dîsa zehretî dibe û ji xwe re girhê lê dide. Maniya van periya ev perîne hewha ji xwe re xelk maç dike û ji xwe re dua dike û ji xwe re girha lê dide hewiha ye. Perî ew periya gurtînî periya vê mekaniya perî ew çaxê ji xwe re girhikê lê de perî bi van quba hemî ve hene ne hema min girtî ez bêjim me te perî maniya periya Periya xwe dişidînin û ji xwe re banî wî xudanî dikin. Heke çon çi ber mezargihî. Dinya ez bêjim heta bi van renga Xwedê kewinand û ava kir û ji wê ke bi van renga periya pê ve dikin. Ew bi xwe min girtînî rengek kêr nayê. Ev ez bêjim girdînî wek mala sexrî cina û xeltê zehretî dibe û hêviya ji xwe re jê dika û Ji Elmanya tên, ji dera tên, ji heçê însanê nesax bê tê xwe tavîjê tê û beratikê bi xwe re tînê û hinek bizmara bi xwe re tînê û hinek vêca berê debîh bû ji ber lazim e çaxê toberka vir rabû debîh bê min girtî xwîn derabê vêca xelkî feqîrî belengaz bû rehmetiyê babê min got hema bere mirîşk bê ber ne debîh bê bes xwîn derabê bê bes e. Û evê hacî beratêt jî xadîna. Çaxê însanik hat xwe avîte vî mekanî, vê berata şîxadî bi xwe re tînê. Em pê çaxê berata anî, em pê bizmara û beratê û em toberkê jê re radikin. Çaxê me rakir berata xwe li vê derê datînê, toberkê ji bedê radike. A berata şîxadiye bê beratikê nayê toberk ax ji vê derê ra bibê. Bê beratikê na û çaxê me pê rakir li vê derê em serbira wan dikujin û xwînê berdene nêv her do ciha bizmar û toberkê û em pê ser eynê û ser dilê wî den kî dera wî jê naxweş bê biîşê min li wê dera wî den û hev roja lazim e. Li parê zêde bê. Cihê berati heçê hat çi însanê hate vir xwe avîte vê şikeftê beratikê bi xwe re tînê ew dibêjinê berata şîxadî û lazim e bi xwe re înê vê derê em vê cem berata li vir datînin û ew ji xwe re min girtî çaxê nesax em toberkê ji bedêla wê beratê min denê tê. Ew însanê çaxê beratik anî vê derê yanî îhtîbar ew bext û beratil de ê ku di li vê derê loma beratê bi xwe re tînin. Gelek ji xelkê me nizanê kir tê nizanibe hinek dibêjin ele pa me berata xwe ji bîr kir ya me berati nebir. Ew bi xwe qanûna wê çaxê berî berî me dihatin feqîrikî bi xerqa bi xwe re tanîn û dihatine vê derê û berati bi xwe re tanîn lazim bû. Vê ca niha na bê guna bi xwe re nayînin. A nizanin hinek. Teserefatê wê nizanin. Dibêjinê tê stûnê, stûna a miraza ew fetîla min ser guritkan, fetîla min dibêjin Êzidiyê Şerq û Şam himî ra, heke li kî Êzidî li kî derê bê û xêrxwazê Êzidiya li kî derê ben em jê re van fetîla guritkin. Ev stûna miraza ye. Çaxê mugirtînî êkî destê xwe avî, destê wî tê re bigihê, miraza wî dibê bi sê cara dibêjê ya Şêşims û Sexrî Cin. Heke destê wî tê re giha miraza wî dibê îşala. Mehniya wê stûnê weka stûna a nêva a vê şikeftê ye. Loma stûn jî hebû û stûn lazim e hebe heke çi qub be çi mugirtî me zargihê me be û ev jî fetîla wê em datînin ser gurri dikin. Çaxê me fetîl gurrik kir em dibêjin yanî a fetîl witî ji vî mezargihî re ya va viya em dibêjin ev fetîl a Êzidiyê Şerq û Şam mergeha Şerfedî yanî çaxê te got Şerq û Şam Êzidî himê û ev ê dijî heke yekî wesêtik li me kir min girtî bêje fetîlika min gurrika Tu çoy cihê şikefta dêrevana te fetîl gurrik kirin, fetîlika min gurrika. A wiha ye. Vêca ew bi xwe lazime kit bê, coht kêr nayê fetîl. Çaxê xelk migirtînî dibêjin miraza xwe bike heke sê cara sekinî ew kevir ser êk sekinî înşaellah Saîta Tawisî Meleng miraza wî dibe. Mehniya wan kevra ew ser êk datînin. Çaxê her sê sekinî sê cara înşaellah miraza wî dibe mehniya wan kevra ew.